Serokê Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê Bafil Celal Talabanî çû Rojavayê Kurdistanê. Li gorî medyaya Yekîtiya Fermî Bafil Celal Talabanî di serdana xwe ya Rojavayê Kurdistanê de wê hevdîtinên serbazî û siyasî yên girîng pêk bîne. Di derbarê vê serdana Bafil Celal Talabanî de ji bo Rojava heta niha ne Hêzên Sûriya Demokratîk HSD, ne Rêveberiya Xweser û ne jî tu partiyeke Rojavayê Kurdistanê tu daxuyaniyek nedaye. Di derbarê vê serdanê de tenê medyaya fermî ya Yekîtî Nîştimanî Kurdistan got ku Bafil Celal Talabanî li Rojavayê Kurdistanê ye. Fermandariya Navendî ya Hêzên Amerîkî li Sûriyê dibêje ku wan sê operasyonên ezmanî bi helîkopteran li bakurê rojhilatê Sûriyê encam dane, şeş endamên DAIŞ'ê girtine. Yek ji wan navê wî El Zubeydî ye. Zubeydî jî berpirsê plandananê yê êrişên DAIŞ'ê bûye li Sûrî. Di daxuyaniya hêzên Amerîkî de hatiye ku di wan operasyonan de Tu welatiyekî sivîl ne hatiye kuştin ne jî birîndar bûye. Fermandarê hêzên Amerîkî li Sûriyê Michael Eric dibêje girtina wan kesan dihêle ku karînên DAIŞ'ê ji bo danîna planan û encamdana êrişan jî kêm bibe. Ajansa Amerîkî ya Geşepêdanê ya Navdewletî di twîtekê de ragihand ku wan tovê genim berî ku bişînin bakurê rojhilatê Sûrî yanî navçeyên Rêveberiya Xweser wan ew tov kontrol kirine û derketiye ku ji bo navçeyê tovekî baş e. Wê ajansa Amerîkî Got, Paqijî û nebûna nexweşiyan temam e, yanî tov paqij e, nexweşî tê de tune ne û ew piştrast bûye ku ew tov hatine dermankirin jî. Sala derbasbûyî jî Amerîka 3000 ton tovê genim şandibû Rojavayê Kurdistanê, lê hikûmeta Sûriyê gotibû ew tov ji bo çandiniyê nabe, ne baş e û nexweşî tê de heye. Çend roj in tu ji kê dipirsî hema hema kî be dibêje mesela çawayî başî dibêje ne baş im nexweş im influenza bi min re heye grîp heye şewb heye nexweşî heye yanî nexweşiyek belav bûye hem li vê derê li başûrê Kurdistanê nexweşiya grîpê ye zekem e şewb e influenza ye Çima behsa vê mijarê dikim? Ji ber ku li bajarokê Sirrînê li başûrê Kobanî du zarokan bi wê nexweşiyê canê xwe ji dest dane. Ji ber wê yekê jî îro dewama xwendinê li dibistanên Sirrînê heta hefteyekê wê were rawestandin. Yanî deriyên dibistana girtî dimînin. Rêveberiya dibistanên Sirrînê jî ji malbatên zarokan daxwaz kirin ku xwe û zarokên xwe biparêzin. Hevserokê Rêveberiya Dibistanên Sirrînê Ednan Hesso ji medyayê nêzîkî Hêzên Sûriya Demokratîk re got, wan dewama xwendinê ji ber belavbûna vîrosê rawestandine. Her wiha got, vîros di nava 80 ji sedî ji şagirtên dibistana de belav bûye. Berî niha dewama xwendinê li dibistan û peymangehên Reqqa, Munbic û Tebqa hatibûne rawestandin.